Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser edeb û exlaqê Îslamê ye ê misilmana ye. Divê însanê misilman xwe ji exlaqê ne baş, ji adetê ne baş xwe muhafaza bike. Lewra gava meriv adetekî ne baş di nav insana de bi cî bike, rêke ne baş di nav insana de veke, insanê di wê riya ne baş de herin heta roja qiyametê, bi qasî gunhê ku ji wa re diçe, ew guneh ji meriv re jî tê. Vê xusûsê de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye. An İbn Mes'udin radıyallahu anhu enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem qale. Ji İbn Mes'ud hatiye rivayet kirin, Xwedê radîbûna xwe lê ke. Wî jî ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rivayet kiriye, dibê Resulullah wiha gotiye. Leyse min nefsin tuqtelu zulmen illa kana ala ibni Adem el-evveli kiflun min demiha li'ennehu kanin ew kani evvele men sennel qetle. Di vê hedîsa henekê de vî şeklê Resulullah gotiye çiqas însanekî ku vêga qetlekî bike yanî ji wexta ku Qabîl wexta Habîl kuştî ji hingî ku ev adetê ne baş adetê kuştinê di nav insana de vekiriye û ew riya kuştinê di nav insana de vekiriye ji wî çaxî heta îro însanê ku qetlê dikin û hev dikujin bi qasî gunhê ku ji wa re diçe ji Qabîl re jî diçe. İlla kana ala ibni Adem el-evvel. Ew kurê Adem ew ê ewil ku ev adetê kuştinê di nav insana de bi cî kir, ev rê vekir, ha ji wî re bi qasî ew kê kîflûn min demîha bi qasî wê xwîna ku rijandiye gunhê wê çiqasa bi qasî wê ji wî re jî diçe. Li'ennehu kani ewweli men sennel qetle çunku ewil ê ku adetê kuştinê di nav insana de bi cî kir û riya kuştinê vekir ew bû. Ji ber vê ev hedîsa henê dilalet dike, meriv gava adetekî ne baş tişkî ku Xwedê heram kiribe, bêemriya Xweda û pêxemberê Xweda be, meriv wî tiştî bike û însanê der û dorê meriv jî çav li meriv bikin û li pey wê ew ew riya ku meriv vekirî ew jî di wê rê de herin, li pey wî adetê ku meriv bi cî kirî li pey wî adetî herin heta roja qiyametê însanê ku ew ê ku çav li meriv kirin êdî jî çav li êdî kirin êdî jî heta qiyametê ew guneh bi qasî gunhê ku ji însanê ku wî heramî dike wî gunhî dike di wî adetê nebaş de diçe bi qasî wê ji meriv re jî tê. Ji ber vê gerek însanê musulman hay ji xwe hebin yanî di riya emrê Xwedê de bimeşin adetê qenc di nav insana de vekin riya qenc di nav insana de vekin ji bo ku heta roja qiyametê însanê di wê riya qenc de herin bi qasî xêra wan êdî ji meriv re tê ku meriv rêya baş veke. Meriv riya adetê qenc, adetê ku muwafiqê emrê Xwedê bin, emrê pêxemberê Xwedê bin, ku meriv wa adeta di nav insana de bi cî bike, bi qasî xêra ku ji wa insanê ku di pey wî adetî diçin û di wê riya qenc de diçin, bi qasî xêra wan jî ji meriv re tê. Ji ber vê lazim e meriv ji vî tiştî xwe muhafaza bike. Meriv adetê ne baş neveke, li pey adetê ne baş neçe, adetê ne baş nav insana de bi cî neke, riya xirabiyê neveke, meriv riya qencî û xêrê veke. Wî şeklê hanekê. Însanê riya xêrê veke, bimire jî piştî mirina xwe jî heta roja qiyametê însanê ku li pey wê adetê qenc ku wî di nav însana de vekirî weya xwe te mesele bi cî kirî weya xwe te riya qenc ku vekirî însanê di wê rê de herin bi qasî xêra wa ji wî re jî tê pey mirina wî de jî. Xusûsek jê jî ev e însanekî ku riya xêrê nîşanî însana bide, riya qenciyê nîşanî însana bide. Ê ku di wê riya qenc de herin bi qasî xêra ku ji wa re diçe ji meriv re jî tê. Dîsa hatiye rîwayetkirin ji Ibn Mesûd navî wî Uqbe bin Amr e û ev şexsekî Ensarî ye. Yanî ji Musulmanê ehlê Medînê ye, ji sehabiyê ehlê Medînê ye. Qale qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye Men delle ala xeyrin felehu mithlu ecri failihi. Kesê rêke xêrê, rêke ku muwafiqê emrê Xwedê û pêxemberê Xwedê ye, wê rê nîşanî însana bide, însana teşwîqî wê rê bike, bi qasî xêra ê ku yanî wî emelê xêrê dikin, bi qasî xêra wî ji viyê ku însan teşwîqî wê kirine bûye sebebê ku însan di wê rê de diçin, Qasî xêra wan ji wî re jî tê. Ev hedîs sehîh in. A pêşî muttefeqû aleyhî bû, Muslim Buxarî rîwayet kiribûn. Ev jî hedîs ha jî Muslim rîwayet kiriye, rîwayetê Muslim sehîh e. Ji ber vê gerem di vê nuqtê de jî daîmî em berê insana bidine xêrê. Yani xê wextan berê insana bidine riya emrê Xwedê Teala ew insan gava di wê rê de herin bi qasî xêra ku ji wa re diçe ji meriv re jî tê bû şeklê hanê adetê qenc û baş di nav insana de vedibin insan di wê riya qenc de diçe meriv jî ji wî emelê wan îstîfade dike. Ji ber van xusûsaye mesela însanê ku di pey sehabiya re hatine heta roja qiyametê ji ber ku sehabeyê kîram sehabê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ev dînê hanê teblîgî însana kirine û ev dîn di nav însana de bi cî kirine dînê Îslamê Însanê ku di riya vî dînî de dimeşin, li pey vî dînî diçin heta qiyametê bi qasî xêra ji wan re diçe, ji sehabiya re jî diçe. Waya xwe ev alimê me yî berê ê ku mesele ilim di nav insana de neşêr kirine, ders dane, bi qasî xêra ku mesele va insanê ku heta qiyametê emel dikin û di wê mesele di riya îslamê de diçin bi qasî xêra wan ji wan alima re jî diçe. Û wek wan alima jî ê ku bi alîkariya wa alima kirine ha bi malê xwe ha bi wekî dî bi mesele îmkanê xwe alîkariya wa alima kirine zemînek hazir kirine ji bo dersê ji bo teblîgê ji bo gotina heqiyê ew ê ku bûne alîkar xêr bi wî qasî ku ji wa alima re diçe ji wa însanê ku bûne alîkar re jî diçe. Ê ku medrese çêkirine, ê ku mesele camî çêkirine, ê ku mesele kitab li matbeê xistine, neşir kirine û li nav însana bela kirine, ê ku mesele xwarina mesele feqeha dane, mes alîkarî kirine ji bo mesele yanî îaşa feqeha mesele alîkarî kirine dane wesair yanî tiştê ku yanî bibe alîkarî di riya neşra ilmê de di riya ku alim karibin di wê mesele ewkê de sahê de karibin teblîga emrê Xwedê Teala bikin ha bi qasî xêra ji wa alima re jî diçe ji wa insanê ku bûne alîkar jî ha ji wa re jî diçe. حديث جديد رسول الله صلى الله عليه وسلم وهاجوت عن أبي عبد الرحمن زيد بن خالد الجهني قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله قوت من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا ومن خلف غازيا في أهله بخير فقد غزا Ev ya taawun û alîkariya ser. xêrê. Xwedê Teala emrê Xwedê heye di ayetkî kerîme de gotiye we teawenu alel birrî we teqwa we la teawenu alel îthmî wel udwan. Alîkariya hevdû bikin li ser teqwaya Xwedê li ser emelê xêrê. Ser emelê ku muwafiqê emrê Xwedê be, emelê xêrê be, riya xêrê be, di wa xisûsa de alîkariya hevdû bikin ji hev re bibine piştek û destek. Ama di riya guneha de û di riya bêemriya Xwedê de di wêr de alîkariya hevdû nekin. Lewra wexta hûn di riya xêrê de alîkarî bikin, ew însanê ku di riya xêrê de her bi qasî emelê ku xêra ji emelê wa tê ji wan re bi qasî wê ew xêr ji we re jî tê. Ama wexta ku hûn alîkariya însana li ser guneha û bêemriya Xwedê û heramî bikin, ha bi qasî gunhê ji wa însanê ku di riya heram de diçin bi qasî gunhê wan ji we re jî tê. Ji ber vê xisûsa hanêkê lazim e meriv alîkariya hevdû li ser xêrê bike, li ser riya emrê Xwedê bike, ne li ser gunih û masiyeta Xwedê Teala bike. Em însan in, em ê îro sax in, simê me bimirin hene huzûra Xwedê. Hem di saxbûna xwe de em her tiştê xwe de di her nefesekî xwe de jî em muhtacê Xwedê ne. Em muhtacê alîkariya Xwedê ne. Û piştî em bimirin jî di mirina xwe de jî em ê hene huzûra Xwedê hesabê vî umrî bidine Xwedê. Ji ber vê lazim e meriv xwe muhafaze bike, teşwîqa insana bike, alîkariya insana bike li ser emelê ku muwafiqê emrê Rebbê kaînatê be, ne ku haşa meriv rabe alîkariya insana bike li ser gunuh û masiyet û bêemriya Xwedê. Îdî hedîs vê hedîsa me xwendî kesê xaziyekî evê ku diçine riya Xwedê ji bo hukm û dînê Xwedê li ser însana bibe hakim, di nav însana de dînê Îslamê bi cî bibe, xelqê Îslamê dînê Xwedê herin kî riya xelasiya însana tenê ev e. Ji vê pê ve rêke xelasiya însana tenê ne li dinyayê însan xelas dibin ji zulma zalima û xeraba û û wekî dî ne li axretê însan bi bi ji xeyrî îslamê ji xeyrî dînê Xwedê bi tiştekî dî ji ezabê Xwedê xilas nabe. Îdî evê ku diçine riya Xwedê ji bo ku dînê Xwedê di nav însane de bikine hakim xezwê dikin, herbê dikin. Ha yekî ku yekî wiha hazir bike, alîkariya wî bike, Eger xwarin be, eger pere be, eger mesref be, eger sîleh be, eger çi be, çi di wê riya ku pê xezwê dike, di wê rê de çi lazim be, alîkariya wî bike û wî bişîne ji bo nesreta dînê Xwedê, wî bişîne cîhadê, bişîne herbê. Ha bi qasî xêra ku ji wî însanê xezwê dike, bi qasî xêra wî ji viyê ku alîkariya wî kiriye jî dike. ومن خلف غازيا في أهله بخير فقد غزا یەکی چوو بە حەربێ دڕیا خودێ دە چوو بە جیهادێ ویا خۆتە دڕیا خودێ دە یەک و چوو بە علم و خوندنێ مرv ئاریکاریە زارۆک و ئەهلی وی کو پەیرە مانە مالێ ویا خود دێوباوی وی ویا خود ئارتە ئێک و محتاج بن مرv ئاریکاریە وان بکە yani ihtiyaciyê wan meriv mesele temîn bike ha bi qasî xêra wan ku ji ew insan di riya ilmê de di riya herbê de di riya cîhadê de bi qasî ku xêra ji wa re diçe ji vî insanê ku bûye alîkar ji ehlê wî û zarokî wî re ya ji dêwbavî wî û xweyê wî re. Yek jî ji exlaqê Îslamê însanê misilman lazim e ev exlaq dua dihebe. Gere daîmî xêra însanê der û dorê xwe bixwazin. Gere xêrxwaz bin. Di vê xisûsê de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye an Ebî Ruqeyye Temîm bin Ews Darî enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem qale Ed-dînu en-nesîhe. Pêxemberê me gotiye dîn nesîhet e. Nesîhet bi mana xêrxwazî ye. Nesîhet xêrxwazî ye. Îdî xêrxwazî bi gelek şekla çêdibe. Ya meriv riya xêrê nîşanî însana dide, şîreta qenc li wa dike, ev jî xêrxwazî ye. Ya meriv alîkariya wa li ser riya xêrê dike, ev jî xêrxwazî ye. Hasilî riya xêrxwaziya insana zehf in. Na, yanî dînê me esasî dînê me xêrxwaziya insana ye ku meriv ya xêrê a qenc ji insana re bixwaze. Ev ji exlaqê mumina ye, dînê îslamê yanî bi kurtatî dînê îslamê xêrxwazî ye. Qulna lîmen Dibê me ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem re got ya Resulullah yanî xêrxwaziya ji kî re? Meriv xêra kî bixwaze? Qale lillahi. Xêrxwaziya ji bo Xwedê. Yanî meriv emr û ewa dînê Xwedê meriv xêra Xwedê bixwaze yanî bixwaze dînê Xwedê meriv cehd û xeyret bike di nav insana de bi cî bike ku insan li pey dînê Xwedê herin. Welî kîtabihî kîtaba Xwedê meriv xêr xêra kîtaba Xwedê bixwaze. Xêra kîtaba Xwedê çi ye ku meriv kîtaba Xwedê Teala ji insana re ders bêje û meriv bibe alîkar ku kîtaba Xwedê Quran di nav insana de bi cî bibe, xwendevanê wê zehf bibin, ê ku li pey herin zehf bin. Welî Resûlihî meriv xêra pêxemberê Xwedê bixwaze, xêrxwaz be ji pêxember re yanî sunneta wî, edeba wî, exlaqê wî, dînê ku wî di nav insana de neşir kirî, meriv wî dînî hem di xwe de bîne cî, meriv muhafaza bike di xwe de û hem jî meriv di nav insana de jî neşir bike, bela bike, di nav insana de jî bi cî bike wê rê. Welî eîmmetil muslimîn meriv xêra reîsê musulmana jî bixwaze. Îmamê musulmana, reîsê musulmana yanî meriv riya rast nîşanî wa bide. Yanî ê ku mesele artık li gorî reîsê meriv kî bin, reîsê musulman kî bi kî bin, ê ku sewq û îdara musulmana dikin, bi tirkî dibê yönetîcî. Meriv yönetîciyê meriv kî bin, Meriv xêra wan bixwaze yanî xêrxwestina wa ev e meriv riya rast nîşanî wa bide. Wexta şaş riya şaş de çûn meriv wan îqaz bike, şiyar bike û wekî dî wexta riya bi meriv îstîşare kirin, meriv riya rast nîşanî wa bide bi qasî îmkanê xwe meriv wî şeklî ji wa re bibe alîkar. Ev jî xêrxwaziya wa ye meriv wan ji gunuh û bêemriya Xwedê muhafaze dike. Û ametihî meriv ji temamê amê musulmana re xusûsî na umûmî jî meriv ji musulmana teva re xêrxwaz be. Meriv daîmî riya qenc, riya xêrê nîşanî insana bide. Ketine riya şaş meriv wan îqaz bike, şiyar bike, merivê ev rê rêke şaş e, tu gunehî, bira rehma te bi te were, bira şefqeta te bi te were, qeweta te bi ezabê Xwedê nakeve, ji vê rê vegere, ev rê rêke şaş e. Bi wî şeklê ha meriv temam umûmê misilmana der û dorê meriv kî bin, cîranê meriv bin, hevalê merivî îş bin, hevalê merivî wekî dî bin, yanî insanê der û dorê meriv kî bin, meriv daîmî a xêrê ji wan re bixwaze. Meriv ya xêrê nîşanî wa bide, meriv ji wa re xêrxwaz be. Meriv zerara wa nexwaze. Meriv ne kîndar be, ne mesela neyarê wa be, meriv wilo di qelbê meriv de bira nefret û kîn û buxda wan tune be, bira mehebet û hijêkirina wa hebe, meriv daîm xêra qenc ya qenc ji wa re bixwaze. Ev hedîs jî Müslim rîwayet kiriye. Di hedîskî dî de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye, عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Gotiye win îmanê naynin. Win îmanê naynin heta ku bi qasî xêra ku win ji xwe re dixwazin û ji birayê xwe yê misilman re jî nexwazin. Bi qasî tiştê ku hûn ji xwe re dixwazin, xêra hûn ji xwe re dixwazin, hûn ji birayê xwe yê misilman re jî wê xêrê nexwazin we îman naniye. Yanî îmana kamil ku we ji ezabê Xwedê xilas ke we bêxe cenneta Xwedê de, îmaneke bi vî şeklî kamil we neaniye. Heta tişt bi qasî xêra ku hûn ji xwe re dixwazin ji însanê der û dorê xwe birayê xwe yê misilman re jî hûn wê xêrê nexwazin. Heta yuhibbe li exîhî ma yuhibbu li nefsî. Heta ji birayê xwe re nexwaze tiştê ku ji xwe re dixwaze. Ha, gerek tiştê meriv ji xwe re xwest, meriv ji birayê xwe Müslüman re jî bixwaze. Ha wexta meriv vî exlaqî di xwe de bîne cî, rê ji fitnê re namîne. Rê ji nefretê re namîne. Huzûra meriv xira nabe. Her kes xêra hevdû bixwaze, destê alîkariyê di mesela dirêjî hevdû bike, li hevdû xweyîtiyê bike, riya rast nîşanî hevdû bide. Bi vî şeklî li gorî emrê Rebbê xwe, li gorî emrê pêxemberê xwe em hereket bikin, em nakevine va qas îro derd û kul û siqintiyê ku îro em tê de ne, em nakevine. Em ê jê derkevin, em ê huzûrekî hem li dinyayê bibîn, hem li axretê jî me ne huzûra Xwedê. Ji ber ku me emrê Xwedê aniye cî, em ê huzûrê bibînin, em ê ji cehennemê Xwedê me ji cehennema xwe muhafaza bike, me bêxe cenneta xwe. Yek jî ji exlaqê mumina ye, exlaqê musulmana ye emrê marûf nehya munker. Ev jî yek ji exlaqê musulman e. Gere insanekî musulman be, ger divê ku emrê insana daîm bi a qenc tiştê ku muwafiqê emrê Xwedê ye, emrê wa bike pê, tiştê muxalifê emrê Xwedê be, nehya wajê wajê bike, bi qasî îmkanê xwe men'a wajê bike. عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ابا سعيد الخدري هاتي روايات كرين خدي راضي بونا خولي كتبي رسول الله صلى الله عليه وسلم دبي مبهيست رسول الله وهات قول يقول من راى منكم منكرا فليغيره بيده كسي منكركي ببینە تشکی مخالفی ئەمری خودی ببینە برا وی تشتی بگوهرینە bi destê xwe eger qeweta eger mesele îmkana wî hebe bira bi destê xwe wê tiştê muxalifê emrê Xwedê rast ke biguherîne bi alî rastiyê ve. Fe lem yestati eger qeweta wî negihaye ku bi destê xwe men'ike û wî munkerî wî tiştê muxalifê emrê Xwedê rast ke, fe bi lîsanîhi bira bi zimanê xwe bêje ji însanê ku wî tiştî dikin re bira bê ev rêke şaş e. Di vê rê de neçe tu gunehî bira rehma te bi te were qeweta te bi ezabê Xwedê nakeve. Li dinyayê jî tu muhtacê Xwedê yî, Xwedê afatekî belakî ji te re bîne kesî te muhafaza bike men'a wê belayê ji te bike tine. Terî huzûra Xwedê jî li axiretê jî wexta Xwedê te bavêje cehennema xwe ezabê xwe xedaba xwe li te barîne kesî te biparêze te muhafaza bike tine ye. Ji bo vê nakê xwe vê tiştî yani neke. Fe lem yestati' fe bi qelbî. Eger bi devê xwe jî nikaribe bêje ew insanê ku wê munkerî bê emriya zalim e, quwet xwe qewet e, xwe hêz e. Qeweta wî pê nakeve zane ku wexta bêje wê zerareke mezin bidiyê de. Wî çaxî bira bi qelbê xwe bi hindkayî ev lazim e. Divê meriv bi qeblê bi qelbê xwe ji guneha ji bêemriya Xwedê ji emelê guneh gerve meriv nefretê bike. Meriv jê aciz be. Meriv pê mesele yani rehetsiz bibe. Ve zalike ad'aful imani ama eva ku were dereca qelb tenê ev ya îmana en zayîf e. Ji vê îmanê zayîftir tine. Wexta ku nefreta qelb jî nemîne li qarşî guneha li hember guneha, nefreta qelb nema neûzû billah insan dikeve kufrê. Çunku ridaa bi guneha guneh e, ridaa bi me bi kufrê kufr e. Meriv wî çaxî neûzû billah gava nefreta masiyeta Xwedê, bêemriya Xwedê, nefreta guneha di qelbê meriv de nemîne, Neûzû billah îdî îman diçe. Ê kesê îmana wî here îdî li axiretê ji rehma Xwedê bêpar e. Welew li dinyayê Xwedê ji bo îmtîhanê, ji bo firset û zeman bidiyê hemen ezabê xwe pê de nebarîne jî, ama wexta ku here axiretê çunku axiret ciyê mukafat û ceza ye, yani neûzû billah ji ezabê Xwedê xilas nabe, ji rehma Xwedê bêpar e, ebedî wê di ezabê Xwedê de bimîne. İdî Xwedê Teala selametiyê bide me teva. Ev bername me jî li vê dê qediya. Xwedê Teala me bi exlaqê İslamê xwe yî exlaq bike, me di riya emrê xwe de bajo, me daîm bike alîkarê xêrê. Xwedê Teala me ji gunuh û bêemriya xwe muhafaza bike, me muhafaza bike ku em nebine alîkariyê şer û guneha, em adetê xêrê di nav insana de bi cî bikin ne ku adetê xerab û nebaş. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn teva emanetê Xwedê bin heta bernameke nû.